Duhu li bajarê Efrînê li encama teqîna hejmareke mûşekan li taxên bajêr, ziyanên madî bi hinek xaniyan ket. Her wiha herêma Şehba jî hate topbarankirin û sê kes birîndar bûn. Peyamnêrê me li Efrînê da xuyakirin ku duhu piştî nîvro taxine ji bajarê Efrînê ku xelkên sivîl tê de niştecih in, bûne armanca mûşekan û li encamê ziyanên madî hebûn. Di vê derbarê de peyamnêrê me xuya kir ku hemû mûşek li nav bajêr ketin. Du ji wan li ser rêka Cindirêsê li du cihên cuda ketin. Her wiha yek li ser rêka Maratê bû. Her wiha nêzîkî avahiya Posta Efrînê yê kevin û di taxên din di nav bajêr de bûne armanca mûşekan. Dîmenên gihiştine destên me xuya dikin ku ziyanên mezin gihiştine xaniyên xelkê. Ji aliyê din de hêzên artêşa Tirk ên li Efrînê cih girtine bersiva wan hêrîşan kir û herêmên Şehba topbaran kirin. Peyamnêrê Bersiv TV li navçeyên Şehbe xuya kir ku li encama topbarankirina hêzên artêşa Tirkiyê sê kesên sivîl bi navê Heysem Hesen ji gundê Meydana, Heysem Omer ji gundê Meydana, her wiha Ehmed Zekî ji bajarokê Ehresê birîndar bûn. Her di vê derbarê de îro hêzên rizgarkirina Efrînê belav kirin ku li encama topbaranên duhu yek ji çekdarên wan bi navên Rehman Elî Hisên ji gundê Dêrsiwanê şehîd bû. Peyamnêrê me her wiha xuya kir ku topxaneyên Tirkiyê bajarokê Ehresê kiribûn armanc. Li herêma Efrînê pêşêlkirina mafên mirovan li dijî xelkên sivîl berdewam e. Di vê derbarê de peyamnêrê li Efrînê ragihand ku li gundê Qitmê li navçeya Şera di siba roja Cejna Qurbanê de çekdarên Cebhe El-Şemiyê çar welatiyên Kurd ji gund girtin û yek ji wan xwediyê pêdiviyên taybet û nexweş e. Ew kesê nexweş piştî çend rojan ji lêdan û îşkenceyan hate berdan, lê sê kesên din ta niha girtî ne û çareseriya wan nexuya ye. Tê zanîn ku çekdarên ser bi Tirkiyê ve xelkên resen ên herêmê bi berdewam digirin û bi mebesta standina pereyan û fîdayên malî îşkence dikin. Di hefteya borî de jî li gundê Xeziwiyê çekdarên Feyleq El-Şam welatiyê Kurd Behrî Keddo Keddo temen 65 sal e girtin û piştî çar rojan ji îşkence, lêdanê û standina 12,000 dolaran hate berdan. Di bûyereke din de li bajarokê Basûtê hêzên çekdarên Tirkî dest danîn ser parça erdekê çandiniyê Di navbera gundê Kurzêl û Basûtê de û nêzîkî 2000 darên mêwe jê hilkirin. Ew erda ya welatiyê Kurd Ebdo Misto Necar e ku niha koçber bûye. Îro roja Duşemê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê ragihand ku 29 kesên nû li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tûşî koronayê bûne. Serokê Hevbeş yê Desteya Tenduristiyê ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê Doktor Ciwan Mistefa diyar kir ku 15 kesên tûşbûyî mêr in û 14 jî jin in. Hejmara tûşbûyên koronayê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevî vê lîsteya nû gihîşte 18,642 kesan, jê 764 kesan jiyanên xwe ji dest dane û 1891 kes jî çareser bûne. Duh Yekşemê pêşengeheke pirtûkan û du semîner li Berlîna Almanyayê hatin lidarxistin. Hejmareke kes ji rewşenbîr û xwendevanên wêjeyê ji her du pêkhatan, Ereb û Kurdan lê beşdar bûn. Ev çalakî ji aliyê Weşanxaneya Avayê û bi alîkariya Muntede El-Quds Es-Seqafî birêve çû. Di pêşengehê de du semînerên ji hev cuda jî hatin pêşkêşkirin. Nivîskar Can Bapîr semînerek di bin navnîşana Nivîsandin bi pirzimanan û nivîskar Can Dost yek di bin navnîşana Avjeniya di çemên biyaniyan de pêşkêş kirin. Rêveberê Weşanxaneyê Şêrzad Basrawî ji Bersiv TV re ragihand û got, Îro em ji 67 navnîşanan bi 53 navnîşanên bi her du zimanan Erebî û Kurdî ku piraniya wan wêjeyî ne, beşdar bûn û berhemên din jî hîn negihiştine Ewropayê. Basrawî her berdewam kir û got, Armanc ji van çalakiyan ew e. ku em kanibin piştî qutbûneke dirêj ji ber vîrusa koronayê peywendiyekê di navbera xwe û xwendevanan de xurt bikin. Her wiha nêzîkbûnekê di navbera nivîskar û xwendevanan de çêbibe. Li gor Basrawî, avayê pêşengeh ji Ewropayê de dest pê kir û ew ê li çend bajarên Herêma Kurdistanê jî li dar bixe ta bigihe bajarên Rojavayê Kurdistanê û li bajarê Kobaniyê bi dawî dike. Li Tûnisê piştî ku serokwezîr ji kar hate dûrxistin û karê perlemanê hate rawestandin, xelk daketin kolanan û şahî li dar xistin. Duh piştî nûçeya dûrxistina serokwezîrê Tûnisê ji kar belav bû, piştî nîvê şevê şahiyên kêfxweş li cadeyên Tûnisê hatin lidarxistin. Serokê Tûnisê Qeys Seîd ji ber xwepêşandanên bi tund li seronserî wî welatî ku têkiliya wan bi vîrusa koronayê hebû, Serokwezîrê Hîşam El Meşîşî ji kar dûr xist. Qeys Seîd piştî xwepêşander daketibûn kolanên bajêr û pevçûn di navbera wan û hêzên şirtan de derketibûn, civatên perlemanê rawestand. Îro Duşemê alîgirên Serok Qeys Seîd li derveyî perlemanê kom bûn. Duh yekemîn geşta ezmanî ya geştyarî ji balafirgeha Bin Goriyan li Til Ebîbê bo balafirgeha navnetewî ya Merakeş Menara bi rê ket. Kompaniya geştyarî ya Îsraîlî Îsraîl yekem geşta bazirganî ya rasterast ji Îsraîlê ber bi Mexribê ve dest pê kir. Piştî arambûna pêwendiyên dîplomatîk di navbera her du welatan de di peyameke ku sala borî ji aliyê Amerîka ve hate birêvebirin. Geştyarên Îsraîlî dema ku bi çenteyên xwe ber bi deriyên derketina balafirgehê ve diçin ku otobîsên gerê li benda wan in, bi kulîlk û muzîka zindî ya kevneşopî hatin pêşwazîkirin. Rêberê geştyarî yê Îsraîlî di vê geştê de Mihemed Çille got, Zêdetirî 85 rêwiyên cihû yên bi eslê xwe Marokî ne di vê geştê de ne. Ez Ereb im, digel kompaniyeke cihû di warê geştyariyê de kar dikim. Em îro hatin ku geştyariyê di navbera Îsraîl û Maroko de pêşve bixin. Duh roja Yekşemê agir bi Santa Losargia li Serdînya Îtalyayê ket û dûmaneke pir li wê deverê belav bû. Ji ber wê yekê bi sedan kes ji girava Îtalyayê derketin. Karmendên hawarçûnê çûn wê deverê da ku agirê bi hemû daristanên Santa Losargia ketiye vemirînin. Derdora 4000 hektar ji daristanan şewitîn. Li Hindistanê gundê Talya ya eyaleta Maharashtra li encama hilweşandina erdê bi dehan kes hatin kuştin. Di vê derbarê de xebatên alîkariyê ji bo niştecihên gundê Talya berdewam kirin û ew yek ji wan gundên ji ber barana gelek giran pir caran axa wê hilweşiye. Herî kêm 110 kes li Maharashtra mirin, bi dehan kes jî winda ne, ji bilî zirara ku gihîşte gelek avahiyan. Ganesh Mîbasmanî yek ji niştecihên gund e, li ser tiştê qewimiye axivî û got, Baraneke giran dibarî, roj bi roj zêde dibû û leza wê kêm nedibû. Dovre devera li pişt me dest bi parçebûnê kir. Herî hilweşî ser malên me. Hilweşandina hinek herî kêm bû û piştî deh xulekan ew bi tevahî sekinî. Lê piştî vê yekê ji nişka ve û yekser oxeke tîr li ser xaniyên me ket. Di bin çend kêliyan de xaniyên me bi tevahî di binê wê de bin ax bûn. Ji aliyê xwe ve desthilatan ragihandin ku divê niştecih malên xwe vala bikin ji ber ku bendavên li nêzîkî gundên zirarmend di bin gefê lehiyê de ne. Îro roja Duşemê li Amerîkayê agiran hejmareke xanî li bakurê Kalîforniyayê wêran kirin û şewat nedin bi daristanan li qeraxa rojavayî ketine. Agirê Dêksî li Kalîforniye di çardehê Tîrmehê de li eyaletên Pomes û Bûtî derketibû, zêdeyî 180,000 donim erd. bi tevahî şewitand. Rayedaran fermana valakirina herêmê ji xelkê re derxistin. Ji aliyê xwe ve, Gavin Newsom, waliyê Kelîforniya ji ber şewatên êgir rewşa awarte ragihand û diyar kir ku agir mercên ji bo ewlehiya mal û mirovan ên metirsîdar çêdike. Ji aliyekî din, şewata Botlîk li Oregon berdewam dibe û bi hezaran xaniyan dike bin metirsiyê û zêdeyî 2200 agirkujan bang kirin ku dê êgir vemirînin. Di vê navberê de agirkuj li eyaleta Washington û Idaho hewlên vemirandina êgir didomînin û wê deverê ji niştecihan vala dikin. Li gorî raportan hate diyarkirin ku li eyaletên rojavayî zêdetirî 1 400 000 donim ji zeviyan hatine şewitandin.